Dem baş bînerên hêja Xweş TV di vê xelekê de ji bernameyê Jivanê Kewê. Mijara me ya vê xelekê tiyora huner bo hunerê dê gengeşeken di gel şêwekarê berêz Sitar Elî. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî evê dîdar. Mamosta yanî eger em behsê vê tewerê bikin yan jî tiyora huner bo hunerê ango reh û rîşalê vê nişkî ve hatiye. Belê. Ev xwe mesela mijara huner bi huner ya kevn e yanî ne ya nû ye, ne ya destpêka vî çerxî ye wekî tu te gotin an du mehêka çerxê nazdê. Ev e zivrî te zemanê çaxê Yûnaniya xwe ser zemanê Sqrat û Eflatûn. Yanî Eflatûn demê havê kir şaira û şair menzileka ewî dî zanî. Sqrat dîfa jê kir û gotî peyameka pîroz a vê û nuxbeka pêşkeftiya dijîn civakî ne. Li wê rê ev gengeşe çêbûn û li ser vê gengeşê an vê mijarê gelek tişt hate avakirin. Û her tim ev gengeşe yan ev bila bêjîn nîqaşe bigir û vekêşe hebûye û li her çaxekî bi rengekî bûye yanî derecekî bûye. Belê ya dirist ev ev mijare pitir destê feylesof Kant bi ronî û bi zelalî hate pêş cewab wextê gotî huner karê wî ne çi peyamê felsefî û siyasî û civakî ne tenê peyama serekî ya hunerî ciwankarî ye, ciwanî ye. Anku cemal ye. Cemaliyat e, ciwankarî ye. Anku gelek giringî neda wezîfa huner. Pitir ser vê mijarê şû kir. Belê. Bel. Seyda eger em vê vê munaqeşê dîsa berdewam bikin ango yani huner bes bo hunerê nayê wê watê ku ango huner rolê xwe yê di hişyarkirinê de yan jî di perwerdê de ji dest bide. Ev xwe her destpêka hebûna mirovî huner gel mirovî jiyaye. Çendîn qonaxa derbas bûye ev ev dijin wezîfa huner, karê hunerî. Û her qonaxekî de wacibek erkek. Vê erkê hunerî û bijin wezîfa wî tê diguherîn. Dîf qonaxê civakî ye. Yani demekî huner bi gelek erkarat bû erkî nebûye. Bo nimûne wekî çawa? Wekî çawa bêjî bûye kenarekî siyasî ya kenarekî felsefî ya kenarekî civakî. Lê eger bêye rastiyê de ev hemî erke neyê hunerî ne. Belê erkekî ne belê siviktir lê hatin. Çend qonaxek pêş ve çû Îcar çi ji aliyê civakî ve çi ji aliyê teknolojî ve barê hunerî siviktir lê hat. Helbete ku bêjin erkê erkê hunerî wezîfa wî belê wezîfek îctîmaî ye, felsefî ye, siyasî ye û jêna nayê veqetiyan. Yani rast e gelek kes tên bêjin ev ne erkê hunerî ye. Ev erkê hindek saziyê dî ye ew heta teradekê we ye rast e. Belê çi cara çi cara huner cuda nabî çi erkê wî yê perwerdeyî, civakî, civakkarî yê mirovatî. Sêde huner yanî dibîte hindek dibêjin huner tiştekî zêde ye, hindekî dibêjin hacet e û reftarekî mirovatî ye. Çi cara huner tiştekî zêde nebûye. Xil destpêka bûna mirovayetiyê û mirovê şikeftê veciya huner karî naye bi xwe hem pitir wekû wekû çekek karî ne bi destpêkê. Wekû çek? Wekû çek hem wekû silah wekû çawa bêjin alavek bo zalbûna wî ser tebîetê ser sirûştî. Ser ajala û te heywanata yanî ew wênê destpêkê ew ê wî ser dîwarê şikefta çêdikirin, wênê gamêşa çêdikirin û çawa tîra tê werdiket yanî emeliyeka temrînî bû ku dê çawa. Ew ew wênekêş û huner bûye. Nuke jî heta nuke jî nisbet hindek rexnegira nisbet hindek ev ê pîte pêkerê hunerî cihê sersurmanê yani çok vê dîqetê ev kare kiriye. Anku dirêjaya dîroka mirovî hacetek bûye û tiştekê zêde nebûye û evro eger tu bê bere xwe bidê et hemî mefasilê di jiyanê de huner tê de bi taybetî hunerê şêwekbarî. Dîzayn, dîzayna avahiya, dîzayna trombêla, cilûberga, pirtûka, her tiştek, her tiştek hunerê şêwekarî tê de anku hacetek gelek muhîm e. Ji bilî wê rê jî hacetek here giring e bo hunermendê şêwekar, bo her însanekî ku derbirînê jê bike, tenfîsekî pê bike. Û fi'le jî yanî ku dibêjin kiryar e jî. Yanî ne bes ne bes hacet e. Bike gelekî tên îhtimale bêjin rast e hacet e lê ne kiryar e lê ne çawa bêjin Ne silûk e ne reftar e. Ne silûk e jî. Silûk e tekîd. Çunku ew silûk, ew reftar, ew kar e hunerî ew tê kirin encamê wê tiştekî can û û bajê derdikevî dewrekî dibînîtin pêşkeftina civakî de. Seyda yani eger me behsê civakê kir taban huner ango ne bes şêwekarî tenê mane edeb jî huner e û şeir huner e û roman huner e mesreh û sînema em di behsê şêwekarî bikin wekî nimûne çi cure diyalektîk heye di navbera hunera şêwekarî û civakê de heta çi radî Şêwekarî dibîte rengvedana êş û azarên van civakan. Belê her dem di hemî qonaxa de her qonaxeke hatî ya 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 dîrokî di jiyana her miletekî de an di jiyana mirovatî de înîkasa ku bi karvedan û ku bijin vejena civakî bûye. Hemî qonaxê hemî qutabxana jî evê hunerê jî sehkê her yek li gor wê wê qonaxa dîrokî ya civakî ya ew milet yan civakê mirovatî bi giştî de jay bejena wê bûye. Ka çi êş û azar û çi rîdan û çi kêşe wî demî de hebûne vejena xwe ya kirî derhavêştê wê hunerê şêwekarî de hunerê de bi giştî û hunerê şêwekarî de rî daye. Ekîd hevbendiyeka neqeveqetiyay hevbendiyeka tund ya organîkî di navbera hunerî û civakî de heye. Seyda gelo ev ê peywendiyê yani ev peywendiya heye di navbera civakê û şêwekarî de hatiye avakirin li ser binemayê tiyora yan jî em bijin nazariya Terakum merîfî. Belê, bi tekîd, tekîd. Ev hunerê nû ke em giheştîne. Bila bêjin domeyeka çerxê nazdeh û destpêka çerxê bîstê hat gotinê hunerê hevçerx ew ser çi yanî ser bûşahiyê ava nebûye. Ew terakumeka merîfî ya dîrodirêja dîrokî û tecrûba hunerî ya mirovatî hemiye ev tişte peyda kir ji dayik bû. Yani xwe tiştekê diyar e. Seyda di dîrokê de resm û şêwekarî hinek em behsê dîrokê bikin piçekî şûnda veger. Heger tu tu behsê Ewropa jî bike yan jî behsê her mujtemekî bike çi tu yani azadî. Resm û şêwekarî çi giringiya xwe hebûye di jiyana miletan de. Wekî min amaje pê kirî li bîdayetê jî yanî ka bo mirovê bo mirovê şikefta de çend giring bû. Helbete di hemî qonaxa de hunerî gelek giringê xwe hebûye. Meselen şaristaniya miletekî ya dê çawa zanî ew milet şaristan bûye an na. Em dizivrîne Sûmeriya dizivrîne Mîdya dizivrîne Feraîna Misiriyê dikevin. Çi maye? Çi maye? Peyker mane. Huner maye. Huner maye. Peyker e, amanê kart înan, bergê wan in, wênê wan in, ew wênê wan dikêşan ser dîwara yê pişte methefa Misirî dê gelek aşkirayî bînî ki û hin cara ew ew hunere bûye nasnama wan miletan. Bizzabit. Huner huner nasnama mileta ye. Nasnama şaristaniya ye. Yani wan wan şaristaniya ew şaristaniya ew milet wî hunerî têne niyasin. Yani mesela Leonardo da Vinci. İtalya fena Ewropa yan jî İtalya eger giştî em behsa İtalya bikin. Belê. Leonardo da Vinci. Ma simbolek simbolek miletê kî ne? Ne tenê kesê siyasî û neveçine. Evet evet şaristaniyet dikevin hunerê wan nasnama wan bûye. Seyda yani boçûneka dî heye dibêjit dibêjit şêwekarî bi rengekî ji renga yani hunereka nixbewî ye. Rast e. Û beramber boçûneka dî heye dibêjit na yani şêwekarî berovajî ya çî de hemî mala be. Yani tu da lewhekî yan jî kevalekî çêke çend istinsaxa li ber çêke zî belave jî bûye. Ya rastî bî têne ve ser wî civakî tu rastî civak û civakî ferq e. Yani ta niha civakê me rastî hunerê şêwekarî nixbewî ye. Bû. Nebûna roşinbîriyeka hunerî bi taybetî hunerê şêwekarî bûye egerek egerek serek. Wî jî gelek ku bijin fakter û egerê xwe hebûne ku em veqetiyanek bo me çêbûye navbera me û şaristaniyetê me dikevin de mabeyna me û roşinbîriya şaristanî û hunerî de û yanî nebûna gelek ku bijin saziyê dî welê kiriye ku xelkê me bi giştî roşinbîriyeka şêwekarî nebî, tewasil nebûye, veqetiyan çêbûye. Lewanê jî û zêdebarê belavbûna hindek hizr û bîr û bawerê dikevin aşo, evet meselen tehrîma hunerê şêwekarî dikin, tehrîma hunerê dîcî dikin heta radekê. Eva bûye egerek ku xelk dîr kevîtin ji vê ewêliyê. Saziyet me jî, saziyet me jî meselen ku saziyet çi ragihandin, çi perwerde, çi qutabxane. Yani bi rastî dew rolekê here baş nedî gel belavkirina roşinbîriyeka hunerî bi taybetî hunerê şêwekarî de li verê dîrketinek dirust bû. Yani dîrketineka dirêz bû mabeyna xelkî û û hunerî. Û ya bûye egerê hindê ku xelk di zimanê şêwekarî negehî. Helbete her hunerekî bi taybetî hunerê şêwekarî êk ji wan zimanê xwe ye heye. Yani wekî zimanekî çawa di ziman zimanekî biyanî tu pê baxivî hindek sembol û hindek bibêjin element enasirê xwe hene. Yani eger kesek bi wî zimanê tê negehît xweşê jî nabînît tabuleyê kevalî nagehîtin. Li vêrê li Ewropa gelek gelek qonaxa vê gorî paradeka baş roşinbîriyeka şêwekariya peydabûn xelkî hebûna galeriya bi dehan û bi sedan û bi hezaran galeriya li welatekî Gelekî pête bi hunerê me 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 li welatê me ihtimal me du galerî nebin. Dê xelk çawa yani çavê wî dê çawa ku dibêjin aşna bî dê çawa kehî bî ez gel kevalê dê çawa têgehî dê çawa diyalogekê peyda ket. Li xalaka diya giring ku min îşare pêdayê mesela ragihandinê ragihandin wî rolî ranebûye yani çunku me hendek teqalîdê hunerî şêwekarî nebûyne û ragihandin jî rolê xwe rabî. Me kî vêrê heleqa heleqa berz e rexnegir. Çunku me Te rexnegirê şêwekarî nîne? Eh belê. Çunku me kulturekê dûr û dirêj û çalakiyê berfirehê şêwekarî me nebûne bi wî rengê pêtivî lewa roşinbîriyeka şêwekarî jî peyda nebû, lewa rexnegir jî peyda nebû. Çunku her karekê hunerî de sê teref in. Sê Çewçine. Sê kujîne. Huner, hunermend û berhemê wî û bîner û rexnegir. Nebûna rexnegirî ku ew ew helqeya tewasilê ye ya ya hevbendiya navbera şengestê hunerî de û bînerî de ew menîne an gelek lawaz e. Ev jî bûye egerek ku huner bibîte hunerekê nixubewî. Seyda yani pirsyar wisa tête bîra min. Kengê şêwekarî digehîte wê astî ku hestê ciwaniyê biazirînî. Yani ji tehrîdê biket tu hestê bi ciwaniyê bike. Ev xwe hemî dem erkê erkê serekiyê hunerî ew e. Yani her betrê axiftinek ciwan heye. Min diviya berî nûke jê şeratê pê bidim demê tê behsê huner bi huner an wezîfa hunerî çi ye yanî Kant wextê gotî huner tenê karê wî ciwankarî ye hunerekê yê rîz bît yê rîk bît. Yê dîlbîş her peyameka hizrî, felsefî, siyasî, civakî gotî tenê karê hunerî ciwaniye. Ew ciwanî jî çi tê çavî û hesta tê. Lê helbet rê dibêjin dibêjin nexêr huner her du alî ye. Aliyê şiklî, şêwe, wate ciwankarî û aliyê naverokê wate merîfe. Merîfe. Yanî her du erk re bîtin. Erkê merîfî, erkê merîfî û erkê ciwankariyê jî. Seyda em dê çawa meselen ya jî tu wekî şêwekar peyama te yan jî prosa te ya şêwekariyê tu çawa diçêt jiyanê bixemlînî yan jî jiyanê cantir lêke çimkî hindek dibêjin yên telewis basariya heye. Ev xwe muadele eksî wê jî rast e. Telewis basarî bît bû bû xelkekî telewis basarî bî. Ew hunerê li Ewropa tête berhem înan îhtîmala bi nisbet me telewis basarî ye. Û eksî wî jî dirist e. Nisbet me wek şebê yanî miletên şerqê miletên Belê hişta em hişta em rastî têr nebûyîne têr nebûyîne Hunerê klasîk, hunerê waqeyî, hunerê romansî me ne dît em têr hêşta em jê têr nebûyne. Wekî kesekî yê birsî ye. Li ca dê çawa xwarinê raqî çêket an dê tama xwarinê ewê dî dibêt ev xwarina xweş e ev a nexweş e. Carê ewî birsî ye. Carê ew têr nebûye. Her xwarinekî tu bê dê xot tam hebî tam nebî bes wextê têr bû li vî coşinî lê gerek xwe çiş xwarineka baş e. Hunerê şêwekar hemî huner wesa ye. Hunerê şêwekarî jî wesa ye. Yani Ewropa qonaxa here mezin ya birî û mefhûmê evî evê ciwankariyê tê gorîn yani çaxekî bû çaxekî tê gorîn ew mefhûmê ciwankariyan ew ew prensîpê ciwankariyê ew ê qirnê seda hejdê li sedê nozdê hate refezkirin tiştekî dî îzafe bû ne curekî dî hunerî hat û te tera taban xelkekî pê nexweş e bû covî pê nexweş e gera qutabxane derketin me'rezê wan refiz bûn. Yani seyda tu behsê fen el mefahîmî dike? Ne ew paşê dêne ser fen el mefahîmî. Fen el mefahîmî ew qonaxek wediye bes em ku bêjin bêne ser mewzuê xwe yê huner bi huner. Huner hemî dema wezîfayî ew e hestê ciwanî peyda kir. Hemî dema hemî qonaxa de. Û çend tu qonax bi qonaxê mirovayetiyê û civakî biçî mefhûmê bila bêjin têgehê ciwankariyê zaltir bît ser têgehê naverokê. Ser bû. İnsanê Ewropî babet babetê wî nemayne. Me me bi dehan û bi sedan babetê têne derbirînê jî bikin. Evî her tişt heye. Tenê karê wî ciwanî. Raniya karê wî ser şêwazê ser şiklî tê avakirin. Teknîkê. İşte em ê babetê dî ve dî dî bû DAIŞ hatî û şingar mestrîn cînosayt kirî. Pêr bû enfal bi serê me de hatî. Noke dehan kêşê dî me hene. Dijminê me dewrûberê me her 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 wextekî firsetekî bibînin di meşnan ben. Yani ya Ewropî eve nemaye. Ev tu bes nimonekî bînim. Ku çawa hunerê Ewropî geştê wêrê bir ku tenê mijîlî teknîkê bûyîne, mijîlî şiklî bûyîne. Demê korona çe İtalya. Hunermendekî İtalî taban serok wezîranê wêrê haleta korona geşte radekê ji dest derket. Gotî Ji dest derket. Pîviya Xwedê be. Hunermendekî got êdî pêviya Xwedê be. Hunermendekî tarî tabloyek mezin çêkir desteke aya û kirî hene. Desteke tilawiya esmanê yani pîviya Xwedê be. Ew barodûx û ew ew kawdanê bi ser de hatîn, bi serê talê de hatîn. Wî berî çend meha de welê kir ku ew hunermend bi zivir nev şêwazê waqî yani Da derbirînê pê jî bikin. Yani dîf qonaxê, qonaxa me jî hişta ma yani me gelek ya ku bêjin em êtmayên heta bigihîne însan Ewropî, hunerê Ewropî xwe tecrîd kin, xwe rîz kin ji hemî mezmûna, ji hemî peyama, peyamê siyasî, civakî. Her çend me hende hunermendê tenê xwe cudakirî yani ya xwe çi întîmak nîne yani. Çüç yani nabêjim bila hunerê me biçît peyamê siyasiyet ser rasta rast rasta xwe belav ket bes peyamê mirovatiyê tên. Yani ew ew Şengalê rê de eger eger welatekî dî de bû. Pêtivî bû hunermend wekû wekû kesekê hesas wekî kesekê hişyar derbirê jê kirba. Yani meselek mirovatiye, peyamek mirovatiye. Bele. Seyda eye tundûtijî dibîte hokar yan jî dibîte metirsî ser jiyana şêwekarî. Belê çawa? Yani tundûtijî dibîte hokar yan jî metirsî li ser jiyana şêwekarî. Belê, ekîd. Ekîd. Yani şêwekar Çend çend jiyan çend tundûtijî hebîtin taban helbete hunerî jî karvedana wê hebît bes çend azadî hebît çend ama êk ji mercê êk ji mercê dahînanê azadî heye yani çend azadî hebît huner dê pitir pêşkevît çend tundûtijî hebît huner dê paş veçît ekîd eleqeka cedelî ye organik e. Seyda yani kî ji van medresa hege em wekî hinêk wekî rexne kî ji van medresê yani şêwekarî hege tecrîde ya tekeîbe yan jî waqiyete yan jî suryaliye kî ji van bêhtir peyama xwe ya ciwanî bêhtir gihand wek bijin wergira. Her qutaxanekê, her şêwazekê derketiye hunerî bi corekê ji cora, ji rengekî ji renga peyama xwe ya gihandî Li gor wê qonaxê, li gor wî civakî ew jî derketî. Bo nimûne. Yanî medresa Suryalî demê derketî destpêkê wê dadayî bû. Dadayî bû. Dadayî bû. Dadayî gelek emir nebir Suryalî, Suryalizm jî peyda bû. Suryalizm bo çi derket? Dadayî bû derket. Dadayî bersivek tund bû bû şerê cihanî yê duê. Wan karesata. Navekî ebesiyetê û navekî wî tê de bû, yani reşbîniyê tê de bû. Piştî hingê Suryalizm hat, mifa wergirt nazariya Bergson û ya Freud, taybetiya xewna mifa jê wergirt û pêşê xist û wekî çawa bêjî şêwazek nî peyda kir gotinê Suryalizm anku ser Waqiyetê de. Ma Platînî jî sor ser realizm realîte. Yani çawa bêjî waqiyeteke xeyal tê de, xeyal gelek karê îna. Yani bersivek bû. Û ev ev qutabxanê dî jî her çaxekî lê derketî bersivek bû bû bo qonaxeke wê qonaxê û ku dibêjin avakirineka merîfî bû ser yê di berî nûke û peydakirina tiştekî nî û refiskirina tiştê kevin jê têr dibin. Yani wextê tu tiştekî tu ne meqûl e nûke bê hunerekî çêkey berî 2000 sala. Yani te çi te çi îzafe kir, te tiştekî nî nekir. Û jiyan, civak her tim bi gorankariyê bera pêş e, ne bera paş e. Ew huner cihê xwe girt. Hunerê klasîk waqe cihê xwe yê girtî û dahînaneka mezin a kirî û çek methefa ve wekû çawa bêjî resîdek merîfî bo bo mirovatiyê lê çênabî tu her tu yê tu wê mehetê bî. Ekîd dê guherîna ke dê ser ava ke. Mamosta şêwekarî yanî bi neretê xwe de yanî dibêjin wekî huner şiyaye dibêjin rûdanên herî giring di jiyana miletan de arşîv bike. Belê ekîd êk bila bêjin ji karêt hunerî yan wezîfêt hunerî her hunerek bît şêwekarî bî çi şano bî çi stran bî beşekî here esasî ew e avahî bî arşîvkirina jiyan û kulturê wan miletan wan şaristaniye bûye. Eger tu biçî seredana galeriyê cîhanî bikeyî dibînî galeriyê wan hemî core kevalek yan ew kevalê tê de hemî qonaxê wî milet tê de borî hatine arşîvkirin çi wek şer bin çi wek Karê civa ya bêjin edetê civakî bin, cil û berg bin. Yani tevalê de dibînî ku dê cil û berga zanî ev ev milete yê filan qonaxê de filan çerxî de jiyay ev cil û bergê wan wek siswaratê wan. Her wesa rîdanê dîrokî yê mêjoyî çi wekî şer bin, çi wekî koç bin, çi wekî Dawat bin, mesela adatê wan bin, dastanê wan bin, tê de ye. Yani taybetî ev miletên pêşkeftî xwedan gelerî taban. Ema miletê Tirkî me her çend e vê vê dumahekê hunermendê me jî ku bijin pêkolek baş kiriye û ku hunermendê Kurd beşekê baş ji wan rî dana erşîf kiriye. Bû nimûne meselen me hunermend Rêbar Seîd heye. Ew ser Enfala gelek kar kiriye û li Monumenta Helebce hezara demoçav çêkirîne, demoçavê îftîrazî teb'an. Her wisa Îsmaîl Xeyat hunermendekê xelkê Xaniqîn e, pî dewrê rabûye. Doktor Osman dewrekê here esas dîtiye li ser Enfala, staylê wî jî hema staylê bi xwe staylê ser Enfala ye. Pezara her kevarekê dibînî pezara xelk e û berev mesîrê ku dibêjin çare nivîsêkê nediyar çî. Tiştê baş ew e geler yekê li Brîtanya cenahek taybet bû vekiriye û gelek kevarê wî jê kirîne û maye erşîfek wê geleriyê de çunku me bi rastî ew geleriyê wisa nînin ku em tê de tiştê dixwe berhemê dixwe tê de parêzin. Her wisa hindek hunermendê dî jî hene wekû tak tak li ser rîdanê cînosayda Helebce û Enfala û reva milyonî û Şingarê jî her wisa. Ez xwe yek ji wan kesa bûm min li ser terhîlkirina ku bêjin veguhastina gundê Kurd de terîfkirina wan wextê xwe salê di heftiya Min hindek berhem hene. Li ser Enfala min mehet pêşangehek taybet vekir. Hindek ji wan kevala mayne û 2016 pêşangehek taybet min vekir li ser cînosayda Şingarê. Helbete bi staylê xwe. Yanî ne staylekê bila bêjin yê realistî yê rasterast rastewxwe lê bi şêwazê xwe û gelek hunermendê dî jî heman pêkûl kiriye belê herekî bi staylê xwe û ekîd ev jî dimînin yanî dimînît wekû erşîfek erşîfkirinek bi van rîdanê mezin. Ku beşeke ji dîroka me. Seyda ez dê dumahî pirsyar li cenabê te kem vî beşî de. Jêderên ciwaniyê der cenabê te. Belê. Yan jî prensîp û jêderên ciwaniyê. Element û prensîpê ciwaniyê. Ev xwe her her hunermendekî têgehê xwe heye bi rastî bo bo ciwaniyê bo bo derbirînê. Helbete huner şêwazeke şêwazê derbirînê ye. Çi derbirîn ji takê hunermendî, çi derbirîn ji civakî û her du jî ku bêjin ê ku du digirin di muadelekê de. Li gor min boçûna min ji derê ciwankarî her ew in ew ê ku bêjin hizr û bîrê hunermendî, hestê wî zor jîwarê wî ku bîa ew tê de jî Hizr û bîr û bawerê wî çi netewî bin, çi felsefî bin, çi ta radekê siyasî jî bin, zor normal e. Qonaxa qonaxek mirov jiyana mirov de didoborî ew rîdanê bi serê miletê mirovî ew jiwarê mirov tê de jî wekî min gotî û ew ew ku bêjin rîdanê ser miletê mirovî de tên wekû Mirov takek, beşek ji wî civakî ev e hemî dibine element û jêderê ciwankariyê. Bes demînîtin di mohîkê mirov dê çawa serederiyê digel van elementa, van enasira ket bi şêwazê xwe yê taybet çawa dê jê derbirî. Mamoste ez zor zor spasiya Sir çavê me. Pê xweşhal bûm. Spasiyek taybet bo Kopaha. Bo pirtûkxane û qehwexana Qur'anê Rewşenbîrê Duhokê û spas bo we ku me temaşe kir heta ji van hekê xwe bi xwe nişa bixwe.